Belê Silêman dema we xweş be. Belê Kongreya Îslama Demokratîk îro ji bo bîranîna Şêx Seîd û hevalên wî ve li bajarê Hesekê dicivin. Bi rehekî çawa ev serhildan û pêşengê wê tê bi bîranîn peyamên ku di Kongreya Îslama Demokratîk têne dayîn û girêdana wê bi roja me ya îro re bi çi awayê kerem bike? Dem baş Rodîn, bi rastî jî em girêdana serhildana Şêx Seîd Pîranî û hevalî wî na îro bi şoreşa ku li her çar perçeyê Kurdistanê de dest pê kir bi pêşengtiya karkera Partiya Karkerên Kurdistanê pkk û bi serkêşiya Rêber Abdullah Ocalan çiqas tekoşîn hate kirin ji xwe mere hêz ji wê serhildanê digire ji 100 sal îro li ser şehadeta Şêx Seîd derbas dibe ew heval wîna jî ew ku serhildana yekem ya ku dijî Atatürk û em bêjin kesên ku Kurdistan dagirker kiribû dixwestin mafê Kurda bistînin lê çiqasî dijmin bixwesta ku ev ruhê em bêjin şoreşê di nava Kurda de biqelînin lê ew ruh nehat qelandin 100 sal jî derbas dibe heta hûn anha jî hûn dibînin berxwedan berdewam e. Îro li hola PYD li vê derê civînek tê li darxistin ser sedsala şehadeta Şêx Seîd û rêhevalê wî na tên bîranîn. Destpêkê deqek rêzgirtin ser giyanên şehîda hemû şehîda û bi taybet Şêx Seîd û rêhevalê wî na hate li darxistin. Piştre gotina yan jî em bê axaftina Kongra Îslama Demokratî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate gotin. Behsa ew serhildanê kir, serhildana yekem ya Kurdî ku hate çêkirin ew piştre jî behsa ew kar û xebatên ku di wê demê de hate kirin û çawa bi rengekî hovane Osmaniya û em bêjin Atatürk ew serhildanê çawa dixwestin bi dawî bikin lê ew ruh nehate bi dawî kirin û berdewam bû ji xwe dosya berê em beşdar bibin we hemû serhildanê Kurda anîn ziman di her çar perçeyê Kurdistanê de çawa bi ruhekî dixwestin mafê Kurda bistînin ku dijminê hovane ku hemberê wan serhildana derdikevin lê nikanîbû ew ruh tune bikirana. Li vê derê jî wek te got peyamê ku ji vê derê derdikeve piştî 100 sal li şehadeta Şêx Seîd û çiqas yanî em bêjin berdewamiya wê serhildanê heta îro roj xwe berê demekê peyama Rêber Abdullah Ocalan jî behsa şehadeta şehadeta Şêx Seîd û rêhevalî wî kirin û behsa em bêjin felsefa Rêber Abdullah Ocalan me re bike felsefa em bêjin civaka demokratîk ku ji xwe ew temamiya wê serhildanê ye û berdewamiya wê serhildanê ye. Vê derê mêvanek me re ye İbrahîm Hesen ew jî ji Îslama Demokratîk ew ê me re be. Em ê behsa vê civînê bikin ku ana tê li darxistin bîranîna Şêx Seîd, bîranîna hoqa serhildanên Kurda û serkêşiya wan serhildana yekem ya Şêx Seîd çiqasî em bêjin di nava Kurda de yanî nav û deng da û piştî 6 salî jî hîna ew şehadet tên bîranîn û axaftinê Şêx Seîd tên bîranîn. Destpêkê dema we xweş be. Dem xweş navê me İbrahîm Hesen e. Em ji endamê İslama Demokratîk in. Me bi alîkarî bi PYD re li Hesekê, bajarê Hesekê em vê bîranînê taban dilxemgînê bi dilxemgînî bi rastî yanî me nedixwest yekî wek Şêx Seîd bi dar vebe bes xeder pêr çêbû. Dijmin dixwest rastîkê veşêre. Rastiya civaka Kurd, rastiya dîroka Kurd, rastiya welatê Kurda dixwest gi veşêre tune bike û dixwest gi ferz bike li ser me perçebûnê. Em bi xwe dibêjin aliyê her çar aliyê Kurdistanê gerek îro yanî ji alîkî de kêfxweş bin ji ber berxwedana Şêx Seîd û li gor gotina gotî wê neviyê me berxwedana wê wê tola me hilînin ev bi cî hatiye. Yanî rêveberiya îro Serok Apo gava gev ev 50 sal xwestin gi wê darvekirinê berdewam bikin. Xwestin di roja roja girtina Serok Apo di roja îdama Şêx Seîd û xwestin êrîşê li ser me bikin tim di roja. Darvekirina Şêx Seîd û di fikra wan de nû Kurd giş xistin tirbekê de û Fatîhe li ser xwendin û Kurd neman. Lê em dibînin îro li di mefhûmê rastiya Kurdeyetê nayê veşartin. Yanî çiqasî hebs heye, çiqasî kuştin heye, çiqasî serhildan hemberî wê çêdibe. Îro serhildana Pkk û Rêber Apo serhildanek berdewamkirina xeta berxwedanê muqawemê li hember tunebûnê, li hember veşartina rastiyê. Zimanê kurdî wê hebe, miletê kurd li her çar aliya wê hebe, dîrok û welatê kurda wê hebe. Ji bo wilo nayê veşartin. Dijmin xwest nexwest ev sedsal gerek yanî li xwe vegere. Nûka çi bi ser xist yanî. Ne Kurd tune bûn û bi rastî yanî Kurd dibi qewetek mezin gava bi biratî bi bi li ser mefhûmê Ummet Demokratî ya wek serok gotiye rastiya Şêx Seîd di mefhûmê Ummet Demokratî ya de bêtir wê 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 keda xwe bide bêtir wê quwetê bide van mileta em milet bi hev re em ê bi ser kevin. Yanî bi destê bi tenê Kurd dibêjin destê bi tenê deng jê nayê. Dibêjin jî gîha di bin kevira de namîne. Û rastî rastî jî veşartî namîne. Illa wê rastî derkeve û em bawer in bi vê xeta şorişgerî ev sedsal berdewam dike. Rast e xemgînî jî tê heye bes ji alîkî di jî serê me bilind e û em silavê û rêz û hurmet ji Şêx Seîd ir û 47 hevalî wî ge îdam bûn û dar vekirin em wan bîr tînin û em dibêjin em jî dibînin ki Rêber Apo neviyê Şêx Seîd e wê xeta wî berdewam bike û di hundirê mefhûmê El Ummet Demokratî ye, mefhûmê biratiya gela, mefhûmê însaniyetê yanî ne di mefhûmê tunekirinê de tunekirine tunekirina mileta de wê wê milet bi ser kevin. Di hundirê biratiya mileta Wê wê milet giş di rehetiyê kevin, di azadiyê kevin. Azadî di riya mileta re wê çêbibe. Azadî di riya tunebûnê û di riya enkarê re çênabe. Ji bo lo serkeftin be ji bo miletê Kurd û serê we sax be her çara. Min hêjta pirs bikira ya axiftina serokatî got berdewamiya şoreşa Şêx Seîd anha ku felsefa Umma Demokratiyê de em dibêjin yan civaka demokratîk ew berdewamiya wê ye. Bi rastî jî şer û pevçûn jî em bêjin ji ser serdana Şêx Seîd û heta ana sedsal jî derbas bûye. Tu awayî dijmin nikanîbû gelê Kurd tune bikirayê ana gava aşîtiyê Rêber Apo avêt. Em bêjin gava aşîtiyê û piştî dema dawiyê serdema aşîtiyê gote em dest pê bikin. Dijmin bi şer nikanî bi Kurda. Çima gaveke aşîtiyê bi Kurda re navêjin? Çima hemû pêkhatî bi hev re jiyaneke hevbeş nakin? Li 40 Bakur be, 40 çi perçe Kurdistanê be dijmin nikani bi Kurda. Çiqasî xwest jî nikanîbû bi Kurda gava aşîtiyê dest pê bike û Rêber Abdullah Ocalan ji xwe vê gavê dest pê kir. Anha dibe dijmin jî têkeve vê ferqê li xwe vegere nikane gelê Kurd tune bike. Rast te rastî got yani rastîk heye ne tenê ji bo ji ber ge Kurd in ji ber ev rastî ke zimanê Kurd tarîxeke dîrokeke welatê Kurd heye kes gerek dijmin li xwe vegere ino bi Kurda xurt dibe ema ew dixwaze Kurda tune bike dixwaze zimanê Kurd qedexe bike ev tişt şaş e ev siyasetek şaş e gerek her yek li xwe vegere heqeta dijî min dixwest ez bêjim Serokê berxwedanê destpêkê şêx bûn. Îro şêxê me rastî yanî li her derê siyasetekê tajon dûrî dûrî kurdiyeta xwe dikevin. Ev jî ez rexne dikim yanî gerek gerek kurd xeta Şêx Seîd bajon. Melê kurda, şêxê kurda Yanî ez hêvî dikim ji wan li xeta Şêx Seîd vegerin, berxwedanê bikin, rastiya xwe bidin xuyakirin. Em miletek in, em kurd in, em dîroka me heye, welatê me heye. Dijmin jî gerek vê rastiyê qebûl bike. Ji ber hebûna dijmin, hebûna Tirka, li gor dîrok dibêje hebûna Tirka bi Kurda ye. Yanî gine ji Kurda ba Tirk jî tune bûn, dewleta Osmanî jî tune bû, bera xweşik baş li tarîxa xwe vegerîne û ê navê mentiqa me, navê welatê me kir Kurdistan ew bi xwe Selcûqî ye. Yanî ji. Bav û pîrê Tirka ye û wî nav li me kir gotî Kurdistan. Wela navê welatê me Kurdistan e. Yanî gerek vê rastiyê bêjin. Bes em hîn ji xedra wan tirsin bi rastî. Wek çawa xedr bi Şêx Seîd re kirin, em ditirsin xedrê bi bi Serok Apo re jî bikin. Ev tirs heye. Min dixwest behs bikim ana li hola civînê atmosfer çi bû? Bernameya ku li vê derê were nîqaşkirin çi ye? Ji ber ku temaşevanê me anha meraq dikin çi li holê çêdibe, ew ê çi axaftin were kirin? Li vê de me got yanî me xwest li gor daxwaza milet û ino tedî hebkî hebkî yanî diyanetê naxin nav siyasetê. Yanî tişkî wilo çêbûyî, cudabûn çêbûyî. Me dixwest geno em bêjin Siyaseta rast heye, a gi di xidmeta milet de û a gi mileta pê ava dike, a gi biratiya gela çê dike, ev siyaset heye. Em dixwazin di riya dîn re jî em jî wek bê kedekê di riya şêx û mela û oldarê me re ge nû kedekê bidin nû nêzîkbûna milet ji hev re, hevgirtina milet. Em vê rîsalê ji miletê xwe re bişînin nû siyasî tenê ne bes e. Divê Oldar jî tevlî bibin. Yanî siyasî û oldar hevdû temam dikin, hevdû yanî pêş dixin. Spas ji bo we. Dixwazim sax be, serkeftin. Serçava. Serçava. Bi rastî jî Rodîn heman wextê ku ev civîn li vê derê tê lidarxistin li Qamişlo jî li hola Mihemed Şêxo li wê derê jî civîneke wek vê tê lidarxistin. Ew jî bi serkêşiya Kongra Îslama Demokratîk li wê derê tê darxistin. Bi rastî jî 100 sal derbas bûye. Hemû kes dibêk zanibe. Wek mêvanê min jî got yanî dîn ne cuda ye go go dîn nabe go asteng go kes mafê xwe pê biparêze. Ji xwe Şêx Seîd kesekî oldar bû, şêx bû, ji terîqa Neqeşbendî bû lê ew kes ew tişt nebû sedem go behsa mafê Kurda bike, şer û tekuşîn bike, serhildanekê bike ji bo mafê Kurda dijî go kesên dixwazin mafê wan ji wan bistîne. Ev tişt jî nabe sedem go hemî kes, hemî oldar tevlî vê şoreşê bibe. Şoreşa go 100 salî dest pê kirî heta anha ew şoreş jî berdewam e, ew ruh jî hîna berdewam e. Anha li vê derê li hola PYD'ê ev civîn hebû, li Qamişlo jî li hola Mihemed Şêxo heman civîn heye. Belê Rodîn. Silêmanê Tawîl ji bajarê Hesekê ji hola PYD ya li darxistina civîna Kongreya Civaka Îslama Demokratîk gelekî spas.